Tawanek di nav mala Mesûd Barzanî de ku nêzîkî çar sal e jê hatiye veşartin. Nêzîkî çar sal e tawanek li bin guhê Mesûd Barzanî diqewimît û tanûke ew jê bêageh e. Ev tawan bi rêya stafê Tevda Press divête aşkerakirin. Bi rastî mirov gelek cara li xwe dipirsît erê li nav zikê serê reş de çi diqewimît. Helbet li çend salên derbasbûyî bi caran ji layê çalakvan Mekî Amêdî bi rêya peywendiyên berfirehên wî digel endam û xêzanê di nava mala Mesûd Barzanî bi xwe de gelek zanyarî li ser gelek tawanên ku di nava zikê vê binemalê de rûy diden ketîne ber çavê raya giştî. Lê vê carê Mesûd Barzanî ji vê tawanê bêageh e û ji layê Sîdadê birayê wî ve ku berpirsê mekteb siyasî ya Mesûd Barzanî ye rêgirî lê hatiye kirin ev zanyarî bigehîte ber guhê wî. Lê dîsa bilindbûya dengê Tevda Press divêt bo yekemcar bi aşkerakirina vê tawanê ziringiyêneka dî bêxite ber guhê Mesûd Barzaniyê paşayê hemî şêxê tawanbarê serê reş. Naz Mêrgesorî, jineka mirîda binemala Mistefa Barzanî û mala Mesûd Barzanî ye ku bi salanên dûr û dirêj bi mal û zarokêd xwe ve di nava vê malê de weke xizmetkar û mirîdê di vê binemalê ta dumahîk rade wefadarane xizmeta vê binemalê kirîne. Lê berhemê vê xizmeta bi hemî temenê binemala wan ve bûye çi? Şerîf, kurê Naz Mêrgesoriyê yê navdar bi Şerîfê Nazê, wî jî wek dayika xwe bi wefadarî di vê malê de xizmet kiriye. Şerîfê Nazê li sala 2018 kurê xwe yê bi navê Salim zewicandiye û jineka li dîv dilê wî bo wî xastiye ya bi navê Befrîn. Sefa, kurê Nîhad Barzanî, bi hêz û hikmê eşayirî û hizbî û binemaleyiya xwe li gorî rewiştê babê xwe Nêzîkî vê jina genc dibît û hevşêvazê terîqeta bavê xwe ew jî nêzîkatiyê di vê xêzana ku mirîdê di binemalê ne diêxte berjewendiya xwe ya hezên cinsî. Ev peywendî ta astekê mezin dibin ku êdî Sefa bêminet her demê dixwazît wek erbabekê serdemê beniyêd Efrîqî li jêr destê xwedanêd xwe nêzîkî vê jinê dibît. Ta astekê ku Befrîna hevjîna Salimê Neviyê Nazmêrgesorî bê agehdariya her cihetekê nişka ve bo mavê du heftiyan bê serûşîn dibît. Li gorî zanyariyên keftîne ber destê Tevdapress li dumahiyê piştî du heftiyan aşkera dibît ji layê Sefa Nîhad Barzanî Befrîna bûka mala Nazmêrgesoriya mirîda mala Mesûd Barzanî Bo geşt û geryanan biribû Tirkiya. Eve li demekê bû ku bê pirs û bersiv ji çi layekê û ji hevjîn û malbata wê wekî milkê xwe serederî digel hevjîna Salimî kiriye. Piştî ku malbata Salimî vê bûyerê dibînin bê ku bişên xwe nerazî ken ta ke tiştê ku Salimî şiyaye cesareta wê bidete xwe eve bûye ku vê jinê telaq bidet. Şerîf ku bi malbat ve xwediyê mêjûyeka dûr û dirêj a xizmeta vê binemalê ye, radigehînît ku dê vê skalayê bete def Mesûd Barzanî. Lê take dergehê gehandinê jî Sîdad Barzanî ye. Sîdad Barzanî ku navdar e bi Sîdkoyê Safokê, ji layekê dibîte mamê Sefa Nîhad Barzanî û ji layek dî navbeyna wî digel Sefayê birazayê wî zor ya germ e. Lewra vê zanyariyê di veşêrît û nagehînte Mesûdî û piştî mawê şeş meha û sarbûna babetî bû Şerîfî radigehînît ku ji ber ku Mesûd Barzanî rewşa wî ya tenduristiyê baş nîne min ew agehdar nekiriye û ev babete jî ji ber ku we jin berdaye êdî bila dergirtî bimînît û ji bîrken baştir e. Bi vî rengî Tevda Press hewl da vî babetî bikete raporteka ragihandinî bû ku bigehîte guhê Mesûd Barzanî Da ji layekê bizanîn erê li def Mesûdî çi yasayek heye bo vê tawana ji layê birazayê wî beramber keramet û namîsa mirîdêt mala wî û hem jî bizanîn vê neberpirsyariya birayê xwe yê navdar bi Sîtkoyê Safokê beramber vê tawanê ew çawa dibînît. Li gorî zanyariyan Sîdad Barzanî yan li gorî devoka dewroberên wî li binemalê Sîtkoyê Safokê, pêşeyeka dî wek bazarê reş di nav rêveberiya Mekteb Mesûdî de bo xwe çêkiriye. Ew jî eve ye ku bazirganiyê bi dîdar û peywendiyên digel birayê xwe yê merce diket. Bi vî rengî her çî babetê girêdayî berjewendiya wî û dewroberêt wî nebît, rêkê nadet bigehîte ber çavê Mesûd Barzanî. Herçende çi dadgeh û yasayek li serê reş nîne. Lê rêgirî li haydarbûna Mesûdî ji vê tawana li hember malbata Şerîfê Nazê tenê li gor pîvanên hindek îmtiyazatêt madî ne ku dişên weke sizadan li ser Sefa yan tawanbarên wek wî bihêne sinûrdarkirin. Wek çawa sizayê li ser Nîhad Barzanî demê bi rêya tevdaprêz peywendiyên wî yên dûrî rewş digel fahîşa aşkera bûyn, Li hindek îmtiyazatê di bazirganî dûr kir û di çarçova deverekê de maweyekê geryanê di wî hatine sinûrdarkirin.